Silav û rêz temaşevan hêja hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Temaşevan hêja em di bernameyeke nû de dîsa li pêşberî we ne. Di vê bernameya xwe de dîsa em ê li ser biwêjên Kurdî bisekinin. Di dersa derbasbûyî de em li ser sekinî bûn em ê îro jî berdewam bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Xêr selamet mamoste. Çawa ne? Em baş in mamoste tu çawa yî? Baş im Xwedê ji we razî be. Û hinekî li ser biwêjên Kurdî sekinîn vê navberê de. Bele ser çava. Belê me got çi? Biwêjên Kurdî gelekî muhîm in. Em dixwazin li ser wa bisekinin. Biwêjên Kurdî me di dersa borî de jî me gotibû ji bo ku mirov zimanekî baş hîn bibe, baş fêm bike biwêj pir girîng in. Ji ber ku pirsgirêkeke wa heye çi ye? Mesela me di dersa borî de me gotibû Ehmed îro me dît bûbû dîk. Yani wextê ku yek li vê derê em bêjin ku wê maneya biwêjê nizanibe yê bêje gelo dîk çi ye li ferhengê binerê yê bêje horoz. Mesela Tirkiyê bêje işte Ehmed horoz olmuş. Halbuki ti maneya wê wisa tune ye. Em çi dibêjin? Me got dibê yanî şil bûye, şil û pil bûye gelekî baran pê de bariye belkî. Yani ji ber vê yekê Fêhmkirina biwêjan pir hêja ye, pir girîng e. Ji ber wê jî em ê li ser wan baş bisekinin. Belê, ez dixwazim ku hûn bi li cem we hebin, hûn hin mînak bidin ji biwêjê kurdî. Kerem ke. Bir ser minarê. Bire ser minarê. Belê, em vê jî bi kar tînin. Bire ser minarê. Belê, maneya wê çi ye? Yani gotinek dirêj kir, bela kir. Yani belê. Yani em bêjin xeletiyê xelkê an jî eybê xelkê, kêmasiyê xelkê ku mirov zêde belav dike, em ji wê re dibêjin bire serê minarê. Yani Tirkî dibêjin çi? İpliğini pazara çıkardı. Karim bêjin ne? Yani jî dîllere düştü. Bire serê minarê. İpliğini İpliğini pazara çıkarmak. Belê, yanî kêmasiyê xelkê, xeletiyê xelkê mirov belav bike nav gel de ji wê re dibêjin filan kes birine serê minarê. Belê, mînakeke dî kerem ke Hesen can. Serê du berana di beroşekî de nakele. Serê du berana di beroşekî de nakele. Em karin bêjin ji bo çi tê gotin? Ji bo pêşgotin em karin pêşî ji wa bihesibînin ku biwêj bin çêtir bibe. Mînakeke dî ji bo biwêja nînin. Tam min yekî bila cîhat bêje piştre tu yeke ji xwe bifikire. Binê wî da ta binê wê da tavê. Binê wê da tavê. Belê bêjin çi? Binê wê binê wê da tavê. Ez dixwazim ve her du peyva binivîsim. Bin çi ye? Bin. Altı. Tirkî dibêjin alt. Alt. Dîpî de. Dîp, alt, erê ferk ken, erê bên dîp yan jî. Taf jî me gotibû. Ben got güneş. Taf, güneş an jî em bêjin güneş ışığı, güneş ısısı Tirkî ne? Belkî çêtir yani ne tenê güneş ya ronahiya wê, hilma wê, germiya wê, tîna wê, tîna rojê bêjin. Di binê da tavê çi manê em dibêjin cîhat? Yani xwarina xwe giş xwarî. Xwarina xwe xilas kir. Yani tabax ta tişt nemaye. Silîp süpürdü bêjin ne Tirkî. Yani wextê ku tebaqek an sîtilek an sênîkek çi bê ku xwarina xwe xilas bike tiştekî nehêlê tê de yani tebaqa xwe xilas bike teyfika xwe em jê re dibêjin çi? Binê wê da tavê. Yani tiştek tê de ne. Tirkî dibêjin çi? Silîp süpürmek em kar bêjin. Silip süpürmek. Hani süpermek. Belê. Wêje kedî kerem kedî hat. Bi kêrê dasek tûj werisekê dirêj tê. Belê. Ez bi wêjeke pir xweş ne. Bi kêrî daseke tûj û Me xelet nivîsî. Daseke tûj û werîsekî dirêj. Dirêj tê. Belê, maneya vê çi ye? Ez dixwazim pêşî peyvê binivîsim. Kêrî yanî kêrhatin ji wê derê tê. Yanî ne kere jî û ne kêre jî. Peyveke cuda tî ye. Kêr. Mesela em dibêjin filan kes bi kêrî her tiştî tê. Yanî pir jêhatî ye. Yanî zanê îş bike. Bi tirkî dibêjin beceriklî, kêrhatî. Bi kêrhatin jî yaramak em karin bêjin. Kêrî an jî em bêjin kêrhatin. Kêrhatin yaramak. Yaramak. Das çi ye? Das? Kes Orak. Orak. Erê. Das. Orak. Êdî em karin bêjin di curê dasê jî hene. Dasek jî ji bo ku mirov dara jê dike heye. Ew hinekî piçûçik e ku ji bo me dara bibirê yan jî çilo, darê çilo. Yek jî piçikî ferih e. Ew jî ji bo paleyî ye. Ji bo ku mirov genim biçinê, genim bidirû. Belê. Keser çi ye? Keser tefşo. Tefşo. Tefşo ew ji cuda ye. Tirî ji bo bizmara dirxin, ji bo karê dî yan jî bizmara biçikînin. Lê das du curê das yani yek ji bo me got birandinê birîna daran, yek jî ji bo paleyiyê ya genim û dexlê. Belê das tûj tûj binivîsin. Keskîn meydi. Tûj di maneyê hene bi kurdî dîsa keskîn heye maneyek wê. Yek jî Li vê derê maneya keskîn e û yek jî dibêjin acı. Acı. Na em dibêjin das tûj e, em dibêjin ev îsot jî tûj e. Ne ji wê jî dibêjin. Piştre me got werîs. Werîsekî dirêj. Werîs çi ye? Halat. Halat. Werîs îp an jî halat. Halat. Ez dixwazim vê ji we pirsim, çima gotiye daseke û werîsekî? Ji ber çi? Her dik jî em karin bêjin qedînek in, tamlame ne. Çima yek î yek ê? Nêr û mê herhalde. Ji ber nêr û mê, belê aferin. Dasek, ji ber ku mê ye gotiye daseke, tirê em dibêjin keçikeke qenc. Lawikekî an jî kurikekî qenc. Ev ji ber ku nêr ev î, ji ber ku mê bû ev jî ê hatiye. Yani mijara me de tune bû lê min xwest bala bikişînime ser wê. Belê maneya vê çi bû? Dîhat dikarê bêjî? Kî bêjî maneya wê? Kerem ke. Yani em duye ya işe yaramamak. Yani Belê. Tişt ji dest nayê. He, ti kar ji dest nayê. Ne ku ti kar, em karin bêjin karek tenê ji dest tê, ew jî çi ye? Karê bedenê ji dest tê. Yanî ti mesleka wî, ti hunerê wî, ti karê wî yê taybet tune. Yani ti zanîna wî tune, ilm û îrfan nexwendiye an jî. Belê. Yani karê tenê karê bedenê dikare bike. Yani li vê derê jî daseke tûj ji bo mesela paleyî û birîna daran, birîna Em bêjin çilo bi kar tînin û werîs jî ji bo dîsa kişandin e, bar kişandinê. Yanî werîs çawa dikin li tiştekî girê didin wî werîsî û dêne ser pişta xwe an jî li heywanekê dike û dibe. Yanî tenê karê bedenê, karê qewetê dikare bike wekî dî ilm û îrfan û meslek li cem tune ye. Ji wê re em dibêjin filan kes tenê bi kêrî daseke tûj û werîsekî dirêj tê. Kerem ke Cîhat. Yanî Bo vê ew ke ev bêjim va herhalde dîrokî yanî va bona dîrokî dibêje çünkü Belê ev ne ne. Dîrokî de va tiştê vana mîna viya pir girîng bû. Belê. Yani gere Erê malum pale êne tirî palê ev ne girîng in rast e lê belê em bêjin berê hev hezar salî jî belkî bi 10000 sal dîsa ilm û îrfan hebû dîsa meslek hebûn dîsa yanî gelek meslekê hunerî jî hebûn Êdî ev ji bo însanê ku wan meslek û mesela xwendin nekiribin ji bo wî hatiye gotin. Yanî yê ku karê bedenê dikare bike ji bo wî hatiye gotin. Yanî bi rastî ev ne ji bo ku pesnê wa dayan hatiye gotin. Çikî kêm kirine yanî. Yanî ku dibêje ji kêrê bê kêrî daseke tu ji werîsekî dirêj tê yanî jê re kêmayiyek e ne tiştekî baş e. Û weke me gotî yanî ev bi wê jî ne yekî ji ber xwe heme gotiye bila ev bê. Yanî di nav gel de bi salan, bi hezar salan hatine heta ku îro ew mane standine. Ne di rojekî de ne di salekî de ye. Gelekî demeke dirêj serware bûrî heta di nav gel de belav bûne û hatine mane standine. Belê peyveke dî bi wê jî kerem ke. Heta min hevir tirş Tirş kir. Tirş kir. Xelkê şikeve pey me. Belê. Belê. Çi heta min hevîr tirş kir. Xelkê. Şikeve. Şikeve. Pêveda. Pêvedan çi ye? Pêveda. Pêveda du maneyê hene. Yani bi Tirkiyê em karin bêjin, ez binivîsim li vê dirê. Pêvedan. Yek bê ya piştirmek em karin bêjin. Ya piştirmak yanî nan bi çi ve dê? Bi tenûrê ve dê ne? Yan jî bi sêlê ve dê li ser sêlê. Dibêjin wê pê ve de û ji xeynî wê mar û dûpişk jî xelkê ve dine. Mesela dibêjin mar bi Ehmed ve de yanî yılan soktu bi tirkî dibêjin ne? Pê ve de hem bi wê manê hem bi wê manê tê gotin. Belê got çi heta min hevîr tirş kir xelkê ji keva pê ve de. Çi mane wê? Yani tirşkirin mesela dereng. Belê. Diskirin mesela hevir tirş dibe. Heta hevir tirş dibe. Êdî hevîr xwe tirş. Çê dikin. Te hevîrê xwe berî wî belkî te stiraye, te amade kiriye. Lê belê te gotiye bila tirş bibe ku bikemilê ez nanê xwe pê bidim. Êdî xelk hevîrê xwe nirtirşkirî ji keva pê vedin. Yanî ji bo çi? Ji bo ku tu hêviya tiştekî bimînî û tu wê mexseda xwe bi dest nexî duê duê derê dibêjin. Tirkî jî dibêjin çi? Ata alan Üsküdarı geçti. Yani weke ku bêt çikî dereng mayî tu negayî. Wê jî binivîsin. Ata alan Üsküdarı geçti. Geçti yani geçmek. Belê. Yeke dî, wêjeke dî, kî dixwaze kerem ke, muhbet. Heta çavek derman kir, yek jî kor kir. Yek jî kor kir. Belê, ew jî baş. Baş kir ne? Heta çavek derman kir, yek jî kor kir. Belê. Yani ji ber çi dibêjin? Mamoste Türkî dibêjin kaş yapayım derken göz çıkarma. Erê. Kaş yapayım derken göz çıkarma karin bêjin. Maneya wê ev e. Binivîsin. Göz çıkardı. Belê. Yani ji bo çi? Ji bo wa insanê bêkêr tê tê gotin ne? Yani em yekî ku xwe hunermend zanê, xwe senetkar zanê, lê belê ney wilo ye, ney wisa ye. Diçê dibêje karekî bikim, karekî baş te re bikim, lê te dî zerara wî ji karê wî zêdetir gihate. Em ji bo wê dibêjin çi? Erê. Em heta çavek derman kir yek jî kor kir. Wî derman wî çavî derman neke wî dijî kor neke ne? Yan jî dibêjin heta malek ava kir şarek wêran kir. Ne, wê jî xweş em karin bêjin. Heta malek ava kir heta malek ava kir şarek wêran kir. Belê, yani li vê derê malek Yeke tenê ne ye. Yani deh insan, pênc insan karî tê de bisekinin. Û şarek, şar çi ye? Bajar. Yani ji bo şehîr nabêjin. Erê şar, bajar. Ma wî dîsa bi kurdî nivîsî. Şar şar û bajar her dî bi kurdî ne. Tirkî dibêjin şehîr. Yani eslê xwe ne Tirkî lê bila Tirkî be. Mamoste wêran çi ye? Wêran kir xira kir. Yani wêran şehîr jî ji wir tê dibêjin Kurdî em dibêjin wêran şehîr. Wêran şehîr. Yani vîran şehîr Tirkî de Kurdî em dibêjin wêran şehir yani bajarê xirab xirab bajar. Belê. Yani herhalde vîzda mîlo kirî heta malek ji wer ava kirî bajarê wa xira kirî ji ber wê yekê gotine wêran şehir. Belê. Hûn dixwazin mînaka dî bidin an ez bidim? Kerem ke. Yekî pir xweş heye ez pir ez dikim mamoste. Heta bûk xemilî govend fitilî. Govend fitilî. Belê. Heta Mamoste Gulsum bûkan pir hez dike. Bûk belê. Heta bûk xemilî govend fitilî. Fitilî. Xemilandina wê. Belê xemilandina pir dirêj Pir dirêj bûye. Yani ji bo çi tê gotin? Ji bo ku ew karê ji hedê xwe zêdetir dewam dikin. Ji bo va karan dijîn ne. Yani bêjin filan kes belkî em bêjin di pênc deqa de xwe amade dikî ew di saetekê de yan di hefteyekê de yan jî ji bo karekî ku di saetekê de tê kirin ew di rojekê de xilas dike. Em ji bo wan dibêjin çi? Heta bûk xemilî Govend fitilî. Belê yanî. Fitilî jî em. Fitilandin gerandin em karin bêjin fitilî. Em binivîsin. Fitilandin. Dönmek. Yani jî çevirmek. Her du mane tê gotin. Fitilandin. Belê yanî zêde çi dibin ne? Yani îdî malûme çikî ev ser bûka maye. Qey bûk berê zêde zû amade nedibûn ji ber wê yekê gotine. Yeke dî dixwazin bêjin. Ez bêjim. Em dibêjin çi? Ne ji min o ne ji min o belaya serê min o. Evet. Ne ji min o belaya serê min. Çi maneya wê? Yani tiştekî ku te eleqeya min re tune ye lê bûye bela serê min. Hmm. Yani tişt yani ti karê nagê min, ti feydayê li min nîne û ti eleqeya ji min re nîne. Lê belê li min bûye bela. Xwe min ve girê daye. Em ji bo wê dibêjin çi? Ne ji min o belaya serê min o. Tirkî dem çi bêjin? Tirkiye nîne. Belê Tirkiye belkî yani nêzîkî vê bwêj an jî gotinê pêşe nane bîne. Er yani tiştekî ku te eleqeya bi insan nebe ama belaya wî zerara wî ji bo insana hebe. Yeke dî em dibêjin çi? Dibêjin ne serî ye. Ne serî ye. Ne çi ye? Binî. Ne binî ye. Belê, aferin. Ne serî ye, ne binî ye. Ji bo çi em dibêjin? Dirêjbûn Dirêjbûn, mezinbûn e. Ji bo tiştê mezin û dirêj û fereh em dibêjin. Yani mesela dibêjin ez çûme deşta Qoserê, deşta Qiziltepe bê ser û bin bû. Ne serî ye ne binî ye. Yani gelekî fereh e, gelekî mezin e. Lê belê ji dêla vê, ji bedêla vê peyvê hinek peyveke dî bi kar tîne ew xelet e. Li derna jî hinek dibêjin, yek ez dibêjim yê nezan dibêjin, dibêjin ne serî ye, ne ser e û ne ber e. Yani bê ser û ber e dibêjin. Maneya bê ser û ber û bê ser û bin ji hev cuda ye, gelek em vê zanibin. Bê ser û bin yani gelekî mezin, gelekî fereh, lê bê ser û ber cuda ye. Bê ser û ber yani dengesiz Tirkî. Belê. Mesela Tirkî dibê çi? Dibêjin dengesizin bîrî. Ne, em jî bi kurmanciyê dibêjin çi? Em dibêjin yekî bê ser û ber e. Yani tiştekî belî nabe. Tirkî dibêjin sağı solu belli olmaz. Yani em nizanin yê çi bike, çi wextî, yekî çawa ye ji bo wê em dibêjin çi? Bê ser û ber. Di di Tirkî de jî dibêjin weke me gotî bi vê manê lê bê ser û be bê ser û bin ji bo mezinahî ferahî tê bikaranîn ev gelekî muhîm e. Ez yeke dî ji we re bêjim. Em ê li vê derê binivîsin. Bêjin çi patika serê xwe dibîne. Patika serê xwe dibîne. Wê nabîne. Belê. Vê dirê çi çi dibêjî? Patika serê xwe. Patik patik çi? Patik çi ye? Patik patika serî nizanin. Patika serî ji bo vê dirê tê gotin ne? Bo pişta serî tê gotin. Yani Ana digot patik ew em dikin ningê xwe ye. Papik. Papik. Belkî yani nêzîkî öyle. Vê korê. Ji bo pişta serî dibêjin. Ji bo pişta serî vê dirê tê gotin. Bi kurdî patik yani kafanın arkası em bêjin. Tirkiye öyle ne? Patik. Kafanın arka tarafı, arka bölümü veya Yani ji bo ku em tiştekî red dikin. Yani ji bo ku em tiştekî nadine yekî an tişta ku dixwazê em bi cih nayînin. Mesela yek tiştekî me dixwazê em bêjin tê patka serê xwe bibîne tu wê nabînî. Yani bunu Türkiye'de şey bunu kafandan at. Yani imkansız. He, imkansız. Tiştekî ne mümkün de em jore dibêjin çi patka serê xwe bînî vê nabînî. Yeke dî em dibêjin çi bi sanên ji dest negirt. Sa nan ji dest negirt. Peyvê ku nizan hene maneya we ez were bêjim. Ev ser de çi ye mamoste? Sa Kuçik. Sa. Kuçik. Yani dim de kuçik. Kuçik çi ew jî sa ye. Canewro çi dibe? Yani sa an jî kuçik her dik bi tirkî dibêjin köpek. Belê sa vê manê sa we nas nan û zaniz ji xwe yê nan nizan bê heye. Herkes nan yê xwarinê nizanin. Sa nan ji dest negirt. Dest nizanin negirt. Alma. Alma. Maneya wî dixwazim bêjin. Maneya wî. Yani yek sa kerem ke Hesen. Dema ku mîrov dixwaze ku ji bo ku bela musîbet nênin ser tiştekî wisa dê neke qarşê me de. Yanî ji bo ku însan dikeve halekî xirab de em bi kar tînin. Yanî mesela dibêje çi dibê bavê wilo lê kir yanî bavê li erzayê şikan dilê hişt pê re xeyîdî ku senan ku senên ji dest negirin. Yanî kete wî halê xirab de ku êdî yanî kûçik jî qedir nadinê de. Yanî nan dide devê sa sa ji destê nagirê. Yani ew qasî kete halekî xirab de. Erê. Yani halekî pir xirab çawa ku sa jî te qebûl nekî. Berê din çi kötü hale düşmek em ê jî. Yani jî çok kötü bir hale düşmek. Çok kötü bir hale koyulmak an jî çêtir belkî hale koyulmak. Mamoste mala min e. Belê. Ya mala min ê ne ne tam weke vê nêzîk belkî nêzîk vê. Nêzîk Yani ji ber tiştê ku em neecibînin ne em dibêjin dibêjin ev ji te re anî wey mala min ê te ev ji min yani weke bên tiştekî bêqedr e. Ti qedrê tune wey mala min ê. Ne yani bêqedr dikin. Belê. Nexwe ti eleqa wê bi mal re tune ye. Belê. Wextê me xilas bû dibêjim xey. Tiştekî min bixwazin heye pirseke wa. Pirseke bikin. Na mamoste tune. Belê. Em ê di dersa were de înşallah dîsa li ser vê mijarê bisekinin. Belê temaşevanê hêja weke me gotî dîsa dersa me îro xilas bû. Heta derseke dî dîsa em ê li ser biwêjên kurdî bisekinin. Ji ber ku biwêj pir girîng in di nav ziman de ji bo fêmkirin û hînkirina zimên. Heta derseke dî dîsa em ê bi hev re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.